Dem baş bînerên hêja û xweştivê bînerên kanalê Badînan xweşhal û bexterîn di xeleke kaniya bername pirsyar û xelata careka dir geç nev hevdu be. Evroke wekû hemû xelekên dîtir du xelat berdest in ji bo yek ji bo wan welatiyên ku pirsyar lê tête kirin û bersiv li ser pirsyarê tête dan. Bi vî ayê çend di evroka xwe de jî bişê xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî bikin. Bi hev re geryaneke di nava senterê bajarê Duhokê de bikin bizanên kî dê di vê xelekê de bîte xudanê bextê spî di gel me de û bîner be. Çanî? Serçavir e Nasir. Spas. Navê te? Umêd. Umêd xelkê kî ve? Duhokê, parêzgeh. Xelkê Duhokê. Belê. Umêd tu çi kar dikey? Ez fermanber im çaksaziya jinan û mindalan. Umêd em ji dezgeha mîdya û badînan digel te de ne bername pisyar û xelat. Ez ê pisyarekê arasteyê te kim. Heger te bersiv zanî dê biya xudan diyarî digel min de. Dirist e? Kerem. Umêd pisyar dibêjîtin ew kîş welat e yê zengîn e bi zeytîna. Zeytîna? Erebî ne Ewropî ne? Ewropî. Zeytîna wallahî. Ne Hollanda bi gula zengîn e ne. Welatekê hey gelekê dewlemend e bi zeytûna. Yanî bi rêja êkê têtin bi zeytîna. Ewropî ne manê te got. Çi bêjime te? Ne Hollanda? Hollanda nîne kaka min. Hollanda nîne. Xwedê bêje. Nizanim. Ji xwe baştir bike welateke yê zengîn e berhemînana zeytîna ê kem welat e ne welatê erebî ye jî ku gelek zeytînê lê heye. Almanya. Tu dibêjî Almanya. Umêd du mahîk bersiv de min ê kam welat ku gelek zeytûn lê hebin du mahîk bersiv de min Umêd. Yani ev her du xelet e. Ekîd. Em em ji hez kin bes bake. İspanya. İspanya. Ha. Bêje İspanya dimayek bersiv. O zeyt İspanya jî hey vica belkî. Suriye jî. Erê. Emonê Ewropî me got Ewropî ala esas. Belê. Êkam welat ku bêjin zeytîn gelek lê hebin. Belê. İspanya. İspanya. Ba Swed bêje bêje. Bêje İspanya. Belê. Dimayek bersiv. Dimahî bersiv. Gelek spas. Ser çaza. Çanî? Ana ser çava xêr hatin. Gelek spas. Navê te? Arafat. Arafat. Belê. Belê. Arafat em ji dezgeha mîdya Badînan digel te de ne bername pirsyar û xelat. Ez dê pirsyarekê arastê te kem. Heger te bersiv zanî Arafat, vî vê xudanê êk ji vî xelatî ev ê digel me. Dirist e? Dî inşallah. Di kerem ke. Gelek spas. Arafat tu çi kar dikey Arafat? Ez li ber dikanê. A li Çerezata û ber dikanê helawiyata. çerezata û helawiyata. Belê. Belê. Arafat astê xwendinê çawa ye? Yani çawa astê xwendinê nisbet min an Nisbet te. Elhamdulillah baş e. Heta hedekî baş e. Belê. Arafat tu wekî tu sosyalê bi kar tînî înternetê an ne? Barikek kêm hemû heqê xwe. Kêm. Belê. Belê. Arafat pisyar dibêjîtin bo yekem car ser rûyê erdî înternet hatiye danan sala çendê bû? Malumat senê ne ez dizanim. Belê. Bo yekem car înternet dinyayê balava bil sala çendê bî? Min malumat nîne barike. Belê. Hêve wêve. Sala yê bêje. Min nayê te hezira min. Mêje nîne. Taban ji mêje nîne bes nayê te hezira min. Hezira xwe baştir bike. Salekê bêje ez ê harî tekem. Bes hema eger tu bêje ez çi nizanim ez ez neşim harîkariya te bikim Arafat. Înternet salê bê heştêya dabîtin heta hefteya. Heştêya nîne û heftêya jî nîne. Nota da. Rat nota da. Nota duê sê. Ne. Nota pêncê çarê. 1900 û çend e? 1994. 96. 94، 97، 98. Ya ama te kire huzurane 91، 92، 93، 94، 95. Herek bîtin ha. Bira 1998. Mele. Tu dibêjî înternet li sala 1998 hatiye. Xwe dest neyê mutekedin bes bila wisa bîtin. Du mahîk bersiv da min. Deho bîtin. Mele Erefat em gela spasiya te. Gela bi xêr hatin ser. Me dixwast ku te diyariya ji me wergirbaye. Bes pa rizqê te nebû. Anayên xwe dabû carê di vê hêt de. Bi biya xwe danê bextê spî digel me de. Bila Erefat. Emir dirêj bin înşallah. Gela bi xêr hatin ser çavan. Çanî? Ser serê me bû. Hom tê bi silametî înşallah. Ser çavan xwe razî be. Navê te? Şukurî. Şukrî. Belê. Belê. Mam Şukrî tu çi kar dikey? Xwedê em şor ot pîvîn mesahîn. Em ê dibûne mesah em şor ot pîvîn. Xwedê jiyê te dirêj bike. Te razî bî. Ma Şukrî em ji dezgeha mîdya Badînan dikel te dayî. Ne bername pisyar û xelat. Ez ê pisyarekê re te dikim. Heger te bersiv zanî êk ji van xelata ez ê pêşkêşî te Kerem ke. Dirist e? Kerem ke. Belê. Mam Şukrî pisyar dibêjî te dirêjahî di navbeyna Safa û Merwayê de çend mître e? Çi tiştê? Safa û Marwayê de. Ya Hicazê. Ya Hicazê? Çend metre? Xwedê hema ez wê nizanim ji binî ji binî. Herê Xwedê. Tu zanî Xwedê. Dirêjayî navbeyna Ne, navbeyna Safa û Marwayê de. Yani Safa û Marwayê çi dişte? Ko ço? Hatin û çûn dirêjaya wê. Wa dit kena xar. Huso on huso. Huso huso wa dit kena xar. Ez bidem kîlometrek. Bele. Xwedê Xwedê me ew dizanî bes min û bîrkirî. Erê wala kîlometrek? Na. Kîlometrek nîne. Xwedê wekîle yoş bibe. Mam Şikrî tu yê dibêjî min dizanî jî. Erê Xwedê. Xwedê me ew dizanî bes min û bîrkirî. On 500 e. Dirêjoyê 500 mîter. Male tu yê nêzîk bî. On. 400. On hezar e. Hezar nîne. Ê on navbeyna on de 600 e ke 700 e 800 e nizanim. Dirêjayî navbeyna Safa û Marwayê de çend metre? Huso zanim bes huso dirêjoyî gelek e. Dirêjoyî 500 e ke 600 e ke Sêsadeke Xwedê min ji bî kirî. Mam Şikrî du mahîk bersiv gehîne min. Belê. Tu dibêjî çend e? Şehsadek. Du mahîk bersiv tu dibêjî şehsad e, dirêjayî navbeyna Safa û Marwayê de şehsad e. Şehsadek e, şehsad mîtrek e. Tu çi dibêjî? Kesê xire nebû. Ez xwe dibêm 400 e. Tu dibêjî 400 e. Yanî yek bêjî 600 e, yek jî bêjî 400 e. Male. Hege bersiva yek ji we ya dirust bû, we gotî diyariya me bi nîviya ma ne? Nîviya. Ne ne tu dî nojim dê yekê deme yî hemû ew. Ew xwe dun ne. Ew xwe dun ne. We destpêkê we gotî hege bersiva ma dirust bû me bi nîviya ma ne? Male. Û hege we dirust nebû? Çun ne. Dê cigorekê berdênê û dê ne bi xwe Belê. Ma Şikrî, em daxwaza serkeftinê bo te û xalê xwe dixwazin. Û me dewarên her behs bîbin jiyanê de, lê daxwaza lêbûnê şehad kem bersiva we her du ka ya xelek. Çi anî? Her ça serên bes tê bajî ser. Navê te? Saet. Saet? Belê. Belê. Saet tu çi kar dikê Saet? Saet ê min medrese heta şeşê xwendiye. Belê. Û ez nokem met'emê şul dikem. Belê. Saet tu sosyalê bi kar tînî yan înternetê? Erê erê ez kar tînim çawa? Çend demjimêr a rojê tu bi kar tînî? Xwedê sê çar a wisa saet. Yani sê çar saeteka tu li ser înternet. Erê. Saet em ji dezgeha mîdya Badînan digel te dayîna bername pisyar û xelat. Ez ê pisyarekê re te dikim. Heger te zanî yek ji van xelata ez ê pêşkêşî te kim. Dirust e? Dirust e. Saet pisyar dibêjîtin li sala çendê înternet peyda bûye? Sala çendê înternet? Xwedê çi bêjim. Bigorî pisyare. Ez nagorim, ez ê pisyarê ji te dikim. Hilbijartin jî nîne? Na wala hilbijartin jî nîne. Sala 2002. 2003 înternet li Kurdistanê a bela vebî ew hîç. Li cîhanê xirek e. Cîhanê xirê sala 1975. Nîne heftê. Pas nizanim bo bira. Erê Xwedê. Dimayî bersiv saet. 1980. Baş e Seed em gelek spas ya. Zor spas. Bi xêr hatî bo bernameyên ku jî derçû. Çawanî? Baş spas baş. Spas. Navê te? Sîdat. Sîdat tu çi kar dikî Sîdat? Ez ber muratabatê kar dikim. Astê xwendinê çawa? Xwedê min safa êkê tî êkê senewiyê min a hêlay. Sîdat tu heşyariyê dike yan jî ne? Belê ez hejî dikim bêguman. Hejî dike. Belê. Belê. Sîdat em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne bername pisyar û xelat. Ez ê pisyarekê re sê te heger te bersiv zanî dê biya xwedan diyarî digel min de bila? Bila. Sîdat pisyar dibêjî te sala çendê yana Dihok ya Tabapê nasnavê xwe la Iraqê ya Tabapê bûyanên pîla nayab hatiye xelat kirin. Sala çendê? Sala Sala çendê yana Dihok ya Tabapê nasnavê xwe la Iraqê ya Tabapê bûyanên pîla nayab hatiye xelat kirin. Sê nota heştê. Nota heştê nîne Sîdat. Sîdat tu gelek diyir çût nota da nîne. Tu dibêjî li salê nota da vî astî bî. Heftê çarê. Nîne heftê çarê Sîdat. Sal. Salê 2000 da. 2005. Za tu malî çendî? Ez 2002 me. Ji ber hindê te ku 2005 yani te du salê dijî sê sal dijî avêtine ser. 2002 nebît. 2001 nîne. 2001 nîne, 2005 nîne. Piçek nîzîkê da. Manê ez me te 2000 da. 2000 da. 2004. Sîda dima hîk bersiv dikeyne min. 2008 nebû. Bele tu dibêjî 2008. Belê. 2008. Belê Sîda tu wekî dîtir bêjan jan çawa diborit hem. Xwedê ma çi bêjim karî ve şolî ve û derkeftine û qis. Sîda te gotî sala çendê? 2008. 2008. Belê. Belê. Sîzat min dixwast min diyariyek pêşkêşî te kiriba bes ez daxwaza lêbûnê ji te dikim. Spas. Spas bo bernameyê. Xêra ser çawa. Çanî? Sax bî spas. Gelek spas bo te. Navê te? Navê min Hekar e. Hekar tu yê bi silametî? Elhamdulillah sax bî. Hekar em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne bername pisyar û xelat. Ez ê pisyarekê arasê te kim. Heger te bersiv zanî dê bî yek ji xudanê vê diyarî. Heger te nezanî jî tu rêya xwe û ez ê rêya xwe. Dirist e Hekar? Dirist e. Hekar pisyar dibêjî ten êkem welat Berhemê înan a zeytîna çi welatek e ku gela darê zeytîna dilê heye? Ne Sîn e? Sîn nîne. Gele dîr çi? Welatek Ewropî. Ewropî ye. Astralya. Astralya nîne. Na. Ya. Xwedê niza psiyara zehmet e Xwedê. Gele darê zeytûna dile. Heger welatet erebî ba da ez bi te bêjim bes ez wan ez te nabêjim. Erê wala. Zeytûna dixwî hekar? Xwedê ez zeytûna dixwim belê. Hejê dikey? Belê. Ha çi zeytûna gitî? Xwedê ema zeytûna ema zeytûn hemî Gele dixweş. navê zeytûn. Xwedê hemî newet xweş ne rastî. Epçek ya mizbîtî xweştir e. Belê. Hekar dima hîk bersiv geyîna min hekar. Belê. Kîş welate Xwedê çi bijime te? Hêza Xwedê ev zehmet e ev e. Bila Elmanya. Dima hîk bersiv hekar dibêjî ten Elmanya. Belê. Hekar min dixwast ez diyariyekê ji vana bideme te. Lê ez daxwaza rê bin ji te dikem hekar. Neyin ezîzin spas bo hewe memnûn. Çawanî? Ser serên bira, ser çavên min ezîzî. Navê te? Hecî. Hecî tu yê bi silametî îşallah. Elhemdulillah bes tu yê baş bî memnûn spas. Hecî em ji dezgehê mîdyayê Badînan digel te dayîna bernameyê pirsyar û xelat. Ez dê pirsyarekî arasteyî te kem. Heger te bersiv zanî diviye xudanê diyariyekê digel min de. Heger te nazanî jî tu rêya xwe û ez ê rêya xwe. Belê kerem ke em berhev în. Kerem ke. Hacî tu çi amrê? Xwedê ne wala em naşin bes Xwedê hez ket me niyet e bêje heta Xwedê hez ket. Xwedê Teala lîf eniyet e. Xwedê ji te razî bîn memnûn bira spas. Xwedê ji te razî bîn. Hacî ez nizanim tu hez çi pisyar dike dest pê ke. Xwedê giştî axlebet yê ayînî ben yê komalatî bin belê e. Hacî ez ê pisyareka ayînê ji te dikim bila. Kerem ke. Bêje. Hacî pisyar dibêjîtin dîratî di navbera Sefayê û Marwayê de çend metre e? Navbeyna Safa û Merwayê de. Tu bêjî dîratî bî dirêjayî be. Belê. Taqatê min nêzîkî 300 kîlometre tê heye. 300 Çend? 300. Tu bêjî 300. Pa teqrîben heker kêmtir ziyartir mesela taqatê min belkî ziyartir jî bîtin. Nêzîkî 400 ekî bî piçekî min ev pisyara gulê bû carekê min na serxwandî carekê dişê tosa bes ya min lo nayê bîra min. Te gotî 300 ma ne? Teqrîben hetmala ziyartir jî bî. Belê navê te çi bû? Hecî. Hecî. Belê îşra dibiye Hecî. Belê. Hecî 300 nîne. 300 nîne? Ne. 351 51 şêstek hefteyek vê qiyasî de nayê nabû te nagî te 400. Hecî ez gelek hez dikim êk ji van diyariyê destê min de ev deme te ji ber ku min pisyarê ji gelek hevalan kirîn bersiv nezanîne. Ez naxwazim bê diyariyê biçim ez dixwazim diyariyekê bideme te. Ya Xwedê ez jî hez dikim. Bes ez taqatên min 375 vî qiyasî de çarek pêncek he. He teqrîben. Hecî du mahîk bersiv da min Hecî. 374 teqrîben. Tu dibêjî 374 dîratî dîratî di navbeyna Safa û Marwayê de 374. Belê. Belê. Hecî tu çi kar dikey? Xwedê karmendî. Karmendî. Kî ve karmendî? Xwedê li çaksaziya zirqa. Belê ya serçava kak Hecî. Hecî wekî te jiyan çawa diborî ten xelek? Borandine. Elhamdulillah ama borandine. Hema borandine. Hecî tu yê bextspî di jiyanê de yan jî bextreş? Elhamdulillah. Hemî gavên mirov yê bextspî bîtin. Tu yê bextspî di jiyanê. Elhamdulillah hêviya hêviya Xwedê. Hecî te got bersiv çend e? Dîratî di navbeyna Safayê û Marwayê de. 374 bila wisa ez dibêjim hinde ziyartir. Tu dibêjî 374. Belê e. Belê wan çi dibêjin? 374. Hoş min ve hinde. 374 dimayî bersiv. Belê. Hecî em destxweşiyê li te dikin û înşallah heyê bextspî bî jiyanê de û pîrozbahiya te jî dikin. Deyna ne belê belê. Ev e êk ji xelatên dezgehê medyayê Badînan in. Em dê pêşkêşî te kin umêdewarên yê bextspî di jiyanê de û her dîsan dîrê bala û nisîbet jî bî kak Hecî. Gelek memnûn bira. Spasiya we jî dikim. Spasiya we jî dikim bo televizyona we ez gelek memnûn im. Spasiya we dikim. Xwedê ji we razî spas. Hecî merema me jî programa ew e ku em xweşiyekê ji bo bînerî çêkin û her dîsan hem ji bo hevala jî çêbikin. Piçekê xwe dîr bêxîn ma ne? Waya waya. Nana bernamcayê xweş e gelek xweş bernamec e. Hecî diyar min destê min de aşxana besna ne. Keyfa te ye bira hîn ezîz in. Belê. Ek ji wan xelatan ez ê pêşkêşî kak Hecî kem Hecî umêdewar im heye bextspî bî jiyanê de û serkeftî bî înşallah. Gelek memnûn bira spas bo ez jî serkeftî min înşallah karê xwe de gelek memnûn spas ya dikim Xwedê razî be gelek memnûn spas. Çanî? Ser serê min sox bî. Spas. Navê te? Hemze. Hemze navdêr bî înşallah. Memnûn sox bî. Hemze tu xelkê kî ve Hemze? Ez Kurdê Mîsil im. Kurdê Mîsilê. Belê. Muhim tu Kurd î. Elmuhim ez Kurd im. Elhamdulillah. Hemze em ji dezgeha Mîdya Badîna digel te dayne bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyareke were sê te kem. Heger te zanî dê biya xudanê vî xelatê di destê min de. Heger te nezanî jî te got dê bi te stranekê bêjim. Belê. Hemze pisyara te geleka xweş e bes ne ewa te bî. Elmuhim em muşareke digel we kir û Wildey bavê te. Hesen tu hezker çiya Parîs? Xwedê pa cihêlê dibe xir hes dikin. Ji eger çine Parîs dê dê xirabtir lê dê herba alemî dest pê ket. Te borcê Parîs dîtiye? E. Belkî ve dîtiye. Xwedê telefонê de, internetê de Burcê Eyfel. E. Hesen pisyar dibêjî te Borcê Eyfel. Li Parîs li sala çendê hatiye danan? Xwedê pirsiyareke bi zehmet e. Te negot ez gelek pirsiyara dizanim. Gelek ew zanim bije bes min serde nexwendiye ser tarîxê de û. Hesen berî berî ku Burcê Eiffel li Parîs bête danan, projeyê wê li Ercentîn hatibû danan, lê Ercentîn qebîl nekir li Parîs hate danan. Xwedê pirsiyareke bi zehmet e eger tu şî belkî. Hesen tu dibêjî sala çend e? Xwedê ez dibêjim sala 75 e wisa. Hesen 75 çi 75 dihî bû? 1975. 1975. Bijî ez zonim pirsyara min yo seha ya ne xelet e. Seh û xelet zan te bîra min li medreseyê na wextê em xwendkarê seretayî. Belê. Hesen Borcê Eiffel li Parîs li sala çendê hatiye danan? Xwedê min pirsyara xwe got bijî ez nizanim yo rast e yo na xelet e. Du mahîk bersiv Hesen. Hema ew e. Ew e? Eger ew nebû? Dê stranekê bo bêjim. Dê fehma kerem ke strana xwe bêjim. قل لي يا حلو منين الله جابك قل لي يا حلو منين الله جابك خزن جرح قلبي من عذابك خزن جرح قلبي من عذابك قل لي وش شفيت مني ذيه قل لي وش شفيت مني ذيه قلبك من حجر ما حن علي قلبك من صخر ما حن علي لو كان الهجر من أذية أنا اللي جرحت ايدي بيدي Dengil dilê vê kak Hesen. Memnûn Xwast min digel te strana got ba besteyeka wisa got min ezanî ez vê stranê bêjim. Ev e ya Nazim el-Ghazaliye. Hesen ez careka dîtir jîk daxwaza serkeftinê bo te dixwazim û min dewarim ê bexspî bî di jiyanê de. Min dixwastibû ba xudanê vê xelatê ev e jî min pêşkêşî te kiriba lê ez daxwaza lê bo nişte dikem kak Hesen. Elmuhim me muşareke li gel we kir û rehmet li dayî bo bê te. Memnûn sax bî Seyda. Kak Hesen serkeftî bî. Memnûn. Çanî? Baş im spas. Navê te? Pêşwar. Pêşwar. Bele. Navdêr bî Pêşwar. Xwişta razî be spas. Pêşwar em ji dezgehê Mîdya Badîna digel te dayne bernameyê Pisyar û Xelat Pêşwarê Delal. Ez dê pisyareke restê te kem. Heger te zanî dê biya xudanê vê xelatê destê min de. Heger te nezanî jî ez te eqûbe nakem ha. Dê înşallah. Bila ser çav. Bele. Pêşwar tu çi kar dikey? Xwedê ez xwe bûm zanko xelas kirî. Bele tu xwendkarê zankoyê bû. Bele. Bele. Kîj qonaxê? Xelas bûm ez. Belê te çi xilas kiriye? Wer Kulliya Perwerda Werzişî. Kulliya Perwerda Werzişî. Belê. Ça. Spas xista. Pêşwar pisyar dibêjîtin êk welatekê hey zortirîn hêlin şemendefirê dilê. Rêkê şemendefirê, qîtarê. Şemendefirê Hindistanê. Ew kîj welat e zortirîn Hêlên şemandafirê tê de hene. Hindistan. Hindistan. Hindistan an Hind? Hind. Tu dibêjî Hind e? Belê. Belê. Û eger Hind nebû kî şike? War bike. Ma te negot pisyarek av sanayî? Ê ev av sanayî ye. Eke Emrîka bitan Hind êk sertoka. Hindê jî gelek qîtarê dilê hen, Emrîka jî gelekê dilê hen, Swîsra jî dilê hen, Fransa dilê hen. Belê tu rast î. Belê. Pêşwar? Tu çi dibêjî pêşwar? Bar bike an Hindistan e, an Swîsra an Emrîka yek şertek e. Belê, êke ji wan e. Wala harîkara min bike keyf Ez ê harîkariya te dikim. Hindistan henî ne diyar e. Çi zanî belge Hindistan bû. Dema bila ew bît. Pêşwarê delal du mahîk bersiv geyne em pêşwar. Bila Hindistan bî. Bila Hindistan bi. Bele. Pêşwar em daxwaza serkeftinê bo te dixwazên û me dewarîn hê bexs bî jiyana xwe da. Bes ez daxwaza lê bin te dikem. Xelet bû. Kiyê bû? Herê wala xelet bû pêşwar. Kîş. Pêşwar serketî bî Spas, inşallah. spas. Nexweş e ne? Na. Bidxwast min ev diyariya da hata. Valla. Ço. Belê pa çi bikin? Wextê te jî kê reş bû. Valla, valla. Bele. Gele spas te pêşwar serkevtî bî inşallah. Memnun spas be te. Her saxî xweş be. Spas be te. Te çawa. Çanî? Elhamdülillah sax bim. Spas. Navê te? Guhdar. Guhdar. Bele. Guhdar tê bi selametî inşallah. Elhamdülillah em bi saxî ave em baş. Guhdar em ji dezgeha mîdya Badînan digel te dayîne bernameyê pisyar û xelat e. Ez ê pisyarekê arasteyê te kem Guhdar. Heger te bersiv zanî ew xelatê destê min de ez ê pêşkêşî te kem. Bila Guhdar. Baş. Guhdar tu çi kar dike Guhdar? Xwedê ema nike haliyen sekinî me. Wextekî min şol dikir nike ez sekinî me hema biçekî heş mutalaeyê û nivîsînê û. Astê xwendinê çawa Guhdar? Xwedê ema bes min wekî dibêjin medrese ev dima yekî ne û em ê sekinî belê. Serkeftî bê Guhdar. Memnûn Xwedê spas. Guhdar pisyar dibêjî ten Borcê Îvel li sala çendê hatiye dirustkirin? Burcê Îvel Fransa nîne? Paris yani. Ya Fransa. Sala çendê hatiye dirust kirin? Yani lazım e salê dirist bêjim an jî heyva ew hewce neketin. Bêjim heyva ew pê nevê bes sal divên. Gel heyvê. Gel heyvê û rojê jî. Ne rojê ne bes heyvê û sal e. Xwedê ez ez çi bêjim. Malumat ser vê nîne min. Guhdarin de cara xweş e mirov pişikdariyê dike di bernameyekî de xwe mirov bersivê jî nezanîtin. Xweş e yanî mirov pişikdariyê biketin yanî nava programê de. Ê we mija mesela nisbetî pirsyara Her kesekî wekî dibêjin hindek pêzanîn çi bi taybet ê teyn cuda ji meselen meselen girêdayî babetekî we hev pirsyar û bersivê am bin giştî bin çekî ev zehmettir bi ji heger babetekî diyarkirî hebe taybet bît. Guhdar dumahîk bersiv gehîne min. Salekê bide min. Eger em bêjin em dê ji dev xwe bêjin. Çiko me ev ev an divêt mirov xwe yê an jî mirov dê ji dev xwe bêjin. Bila sala Hege ta sal hege ta sal jî bo min gotî tu heyvê jî nebêjî jî dirist e dê ela. Ev ev harîkariya te jî min kir. Em dê bêjin bila sala şêstê da bît. 1960 em ê bêjin. Dibêjin sala 1960 Burj Eiffel li Parîs hatiye dirustkirin. Wehe ez ji dev xwe dibêjim min zanî pê pê zanî min. Dima hîk bersivat. Bahma deve bît. Guhdar em daxwaz serkeftinê bo te dixwazin û umidewarên heye behs bibî ji jiyanê de belê bi lêborîn ve bersiv ya xelat e. Spas. Ehlen ve sehlen. Gela xêr be. Çawanî? Ser serê min ser çawa. Navê te? Elî. Elî tu çi kar dikî Elî? Pêşmerge me. Pêşmerge. Belê. Rastî bî Elî. Memnûn spas gelek. Ji bo hemî pêşmergên Kurdistanê. Memnûn xizmetkarê te weyne. Evên berevaniyê ji ax û kerameta Kurdistanê dikin. Ew esasê dewletbûnê ye. Ser serê min. Hesen? Elî Hesen. Elî Hesen. Elî Hesen. Elî, em ji dezgeha mîdya Badina digel te dayne. Ez dê pirsyarekê arasteyê te kem. Heger te bersiv zanî dibiya xudan diyarî digel min de. Mana tu pêşmerge jî bêtin tu bersivê bizanî we jî diyarî kariya te kem. Bila Elî. İnşallah. Elî, pisyar dibêjî ten kîş welate yê nav û deng e bi zeytîna. Nav û deng e bi zeytîna. Gela darê zeytîna lê heye. Bijim welatekî erebî ye. Yan dê Sûriya bit yan dê Tunis Mexrib bit êkî şona ekîd. Cebçekê Rast e Sûriya jî zeytinê teyn, Tunis jî kê teyn, Mexrib jî kê teyn. Kurdistanê jî kê teyn ma ne? Kurdistanê jî kê teyn. Dewleteke erebî ye? Erebî nîne. Erebî nîne. Dewleteke erebî nîne. Zortirîn zortirîn darê zeytîna yê li wêrê heye. Yala Elî xwezî lêke ez vî xelatî bideme te. Mala ma vê ez bibem ekîd e ew serê xwe ye. Û heger te nebe. De qubekê xwe. Te destpêkê negot uqubek a xweş xwe. Ez uqubê nademe te, bes eger tu bi xwe uqubê bide xwe ew dirist. Ne ne bextê Xwedê. Tirkiya heke Tirkiya jî nebît mana dewleteka dî ye. Eliyê Delal em ji dezgeha Mîdya Badînanê bernameyê Pisyar û Xelat. Merema me ew e ku em van xelata pêşkêşî hewe bikin. Rexê Ewropa? Taban welatekî Ewropa. Welatekî Ewropî ye. Welatekî Ewropî ye. Almanya ne Almanya, Hollanda jî gula. Belçîka jî İspanya, İtalya jî bît İspanya bît. Belçîka bar nakem, Almanya jî, Hollanda jî bi gula, İtalya jî bi jeb cil û belgo. Kî bi gula? Hollanda. Hollanda bi gula ji heke çi bît. Çiko axa wê barabtir av e bar nakem. Şansekî bideyne xwe. Her şansekî bide xwe. Bila Hollanda bil gel dorê gula Hollanda. Hollanda. Ba çi ax lê nîne bawer nakem xwe barabtir av e. Elî wekî tir jan çawa dibarî ten? Xwedê jiyan piçekî baş e elhamdulillah. Baş bî. Heke wisa bimîne tenayê rexê wekî dibêjin pa borê min ev e rexê aramiyê ve. Heke wisa bimîne gelek baş e heke bêja çi tiştê dî çênebin înşallah salet bêt de Kurdistan her avadan bît. Elî te gotî zortirîn darên zeytîna yê li Hollanda hene wane? Pa bît Hollanda bi niza pa gula bêja nizanim. Dimayî bersiva Elî. Xwedê Brîtanya jî. Dala bila gul bi Hollanda bin Brîtanya jî bû zeytûna bi kuceka di çil meselê. Bele. Kîj bo kîjkê kîj bo kîjkê ve careka dî. Bila Brîtanya bît. Brîtanya êkem welat e yê dewlemend e bi zeytîna. Ez neyê mitekidim ez bila ew bît. Bila ew be. Şansa. Şansa ma. Bele. Hinde cara xweş e mirov pişikdariyê biketir hem mirov bersê bizanit yan jî nezanît. Taban ekîd. Elî. Çi bêjim te Elî? Xelatî bi deve her. Xelatî bi deme te her. Nizanim. Şansê min e ka ca çawa bî şansek. Elî pa ez bêjim ez cara kadî tir geryana kadî tir kem ev e ez ê wê pisyarê şindekî dî kem û daxwaza lêborînê ji te dikem Eliyê delal. İnşallah bextekî spî bo hemî bînere hev. Çanî? Ser çawa memnûn. Navê te? Salih. Salih? Salih em ji dezgeha Mîdya Badîna digel te dayîn ne bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarekê were sey te kem. Heger te bersiv zanî dê biya xudan diyarî digel min de û heger te nezanî jîk tu rêya xwe ez ê rêya xwe. Dirist e? Belê. Belê. Salih te got ez pêşmerge me ne? Belê. Belê. Salih pisyar dibêjî ten Borcê Eiffel li Parîs sala çendê hatiye danan? Beriya Borcê Eiffel bihête danan li Parîs, projeyê wî hatibû danan ku li Ercentîn bihête danan lê Ercentîn qebûl nekir ji ber ku bijîn mesrefa wê gelek bû. Li Parîs hate danan, hate dirustkirin û borcekê bijîn berniyas e jî li cîhanê xirek e. Ev borcer sala çendê hatiye danan? 1779 89 20 Çend? 1789 1789 Belê. Bi 27 yek. Heftî êk, 27 yek. Belê. Hatiye xilaskirin. Hatiye xilaskirin sala çendê? 1789 1789. Belê. 89 807 1789 an 889 ye. Ez êk ji her du ez tekê şikê de nizam. Salih dumahîk bersiv gehîne min. Hema bila ew bit, ew min got. Ew bit? Belê. Belê. Salih em daxwaza serkeftinê bo te dixwazin. Umêd de werîn bextpî bextspî bî di jiyanê de lê bi lêborîn ve bersiva te ya xelat. Memnûn spas. Çi anî? Memnûn sabi. Başî bira. Gela spas navê te? Hejar e. Hejar tu xelkê kî ve? Duhokê. Xelkê Duhokê. Bele. Hejar em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te dayne bernameyê pisyar û xelat. Ez ê pisyarekê arastê te kem. Heger te bersiv zanî ez ê vî xelatî deme te. Dirist e? Ser çawa. Hejar? Bele. Hejar çend mirov vêre ne? Xwedê çi bît sîh te hene 35ek. Bele. Çavê te rojane çend wêna digirîtin? Çavê min gelek a. Gelek. Bele. Bele. Çavê mirovî rojane çend wêna digirîtin? Gelek a digirîtin. Erê gelek a digirî bes çend a digirîtin? Yani nika çavê te êl min mane bes tê va xireka dibînî. Rast e. Bele. Edesa çavê mirovî Bele. rojane Bele. çend wêna digirîtin? Misadek harîkariyek Te nîne. çi negotiye ez nika çi harîkariya te bikim? Xwedê ma çi me te çi. Ji hezara û pê hel. Hezara pê ben. 1330 çend. 330. 1330. Bele. Bele. Kê û te got hejar? Xwe te min ji dev xwe got. Te ji dev xwe got. Bele. Bele. Hejar te got çavê mirovî rojane 1330 hat girît. 1330 ha? Bele. 1330 nîne. Pitir an kêmtir e? Pitir e. 1700 û 1700 700. Bele. Bele. Hejar çend xweş e mirov bersivê bizanîn tu no xelatekî dest xweş e. Xweş bele. Hejar te got çend? 1700 takriben. 1700? Bele. Bele. Hejar em daxwaza lê bûn nişte dike. Ez pem. Çanî? Serçavetin bas te baş bî. Gel spas. Te navê te? Sîdat. Sîdat tu xelkê kî ve? Domîs. Xelkê Domîs. Bele. Sîdat em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te dayne bername pisyar û xelat. Ez ê pisyareke arase te kem. Heger te bersiv zanî Sîdat ew xelatê destê min de ez ê bideme te. Dê înşallah. Dirist e? Dirist e. Bele. Sîdat çi kar dikey? Xwe betal û eta. Betal û eta. Xwe dibajî îstîraheyê. Bele. Astê xwendinê? Safa dehê. Safa dehê. Anku tu xwînkarê qonaxa dehê. Bele. Sîdat pisyar dibêjî ten welatekê hey zortirên rêkê qîtarê tê de heyn. Şemendefera. Amerîka? Tu dibêjî Amerîka. Bele, ez dibêjim Amerîka. Bele. Sîdat tu hez key qîtarê Kurdistanê jî? Bele. Tişteke can e bele. Heke mirov çî te ji derve mirov qîtara dibînîtin. Bele tişteke can e. Bele. Bele. Me gotî welatekê hey zortirîn hêlên şemendefirê di nav de hene. Min got Amerîka. Tu dibêjî Amerîka. Bele, dev xwe dibêjim Amerîka. Wekî tê sîda tu yê bextspî di jiyanê de an ne? Xwedê pa heta radekî baş e. Baş e mana? He, heta radekî baş e. Elhamdulillah bi sirmanîn. Elhamdulillah bi sirmanîn. Ere wala. Sîda tu wekî tu rojanê xwe çawa diborînî dikel hevala birader? Hevala bi xweşiya û tiştê toz. Xweş e. Bele. Sîda te gotî bersiv çi bû? Amerîka. Amerîka? Bele. Êkem welat e zortirîn hêlên şemanda Firatê de bin. Bele. Dumayîk bersiv Amerîka. Dumayîk. Û heger Amerîka nebû? Heke Amerîka nebû ca dewleteka dî ye. Heger Amerîka nebû te çi bêjî? Çi bêjim hema min got Amerîka. Tu dibêjî Amerîka. Bele. Sîdat. Min çi dibêjin gelê hevala? Almanya. Tu dibêjî? Hindistan. Bele navê te were be. Were de birayê xwe. İsmet tu dibêjî Hindistan e? Bele. Bele. İsmet tu çawa zanî Hindistan e? Bawer bike ema dîf tewaqaat min ji wê got. Te filma da dîtî hindê qîtarê tê de hene an ne? Ama min ji Ama malumatê te. Malumatê min wisa ne. Bele. Te jî gotî Swîd e. Bele. Sîdadî Sîdadî bi şahadiya we hemiya dibêje te min Amerîka ye. Bele. Bele. Ez jî bi şahadiya we hemiya ez dibêjim Sîdadî pîroz bîtin û bersiva te durust e. Daxwaza serkeftinê bo te dixwazin. Umêdewarî nê bexspî bî di jiyanê de. Ev e jî xelateke ji dezgeha Mîdya Badînan. Ez ê pêşkêşî birayê xwe kem û umêdewarim heye bexspî bî ji jiyanê de. İnşallah gel we hemiya jî spas bû ew kanaleke can e bernameke xweş e. Cavê em maçî dikem dest we xweş be. Belê bînerên hêja û xweştevî, bînerên kanalê Badînan. Xweşhal bûn Evrika xwe da jî di bernameyê Pisyar û Xelat de di nava senterê bajarê Duhokê de ku ew xelatê hatine berhevkirin ji dezgeha Mîdya Badînan ji bo wan bîneran û hersan wan welatiyên parêzgeha Duhokê ku evên pisyar jî têtekin û bersivê li ser pisyarê det dibine xwedan diyarê. Umêdewarîn ta vê xelekê ji em şewin me xizmeta bîneriya hewayên hêja û xweştivî kirbîtin û ew pisyarên berhevkirî bibine cih razemendiya hewayên hêja û xweştivî. Ji van bimînin lê xeleka bihêta programê pisyar û xelat ka dil kî vebîn û kî dê bi te xwedan diyarî tayî demê xweşî û aramiya da bijîn Kurdistaneka avedan bijî teva gelê Kurd lê her cihê dinyayê.